Navê min Xebat, paşnavê min Yiğit e û ez li bajarê Şirnex navçeya Bêşebabê me xelkê wir li wir im û malbat berê 35 sal berê em koçberê li Adanayê bûn, ez li wir dayik bûm mezin bûm û destpêkirina muzîkê jî berê 14 sal bû min dest pê kir li Navenda Çanda Mezopotamya a Adana min li wir dest pê kir û piştî piştî çend me çend sal min tem perwerde dît û piştî heme du sal sê sal min perwerde dît piştî perwerde min dîsa de jê berda şeş sal min neçûm min karê li malê dikir û her wekî din piştî ku Piştî şeş sal di şûna ez dîsa çûme mekema Adana. Hinek bi hezkirina bi rastî jî bi hezkirina çanda xwe, zimanê xwe bi min dest pê kir. Yanî tiştê ku ku dilê min de hebû min xwest ez vê bikim. Yanî dema min dengê muzîkê ji min hat, deng hate min ez pir ew dibim yanî min xwe negirt yani min xwest tim bilêzim ji ber ku ez tim nava dawetê de mezin bûm di zarokatiya xwe de heta vê em temenê xwe di bandora dawete ez dest pê muzîkê kir û her wekî din min tembûr nas kir piştî ku min tembûr nas kir çûme mekemê li wir du sal sê sal min perwerde dît wisa min dest pê kir muzîkê. Çar sal e ez li vir im Amedê min li Akademiya Ma Müzik me xwend me me qedand û niha niha jî em mamostetiyê me xebatkarê Ma Müzikê ne mamostetiyê em dikin û dersa tembûr ez didim. Yanî bi bi rastî jî bi Yani bi dil û can ez girêdayê çanda xwe me û ji ber vê hinek pir kelecan dibim dema ku ez vî karê dikim. Bi rastî jî bi kelecanê bi hezkirin ez tevlî dibim û yê ku ser min bandor dike dîroka me hinek ser min zêde bandor min kir. Bi xêra yani bi xêra çanda me ya ku herema me herema Behdînan ne yani bi cil û bergên xwe ve her wekî din govendê xwe ve stranên xwe ve dengbêjê xwe ve em ev e min min kişa heya li vir anî û hin jî ez dixwazim viya berdewam bikim û Qasî ku ji destê me hat ez dikarim heya emrê dawiya emrê xwe jî ez dikarim viya berdewam bikim û dixwazim çanda xwe bidim naskirin û zimanê xwe bi zimanê xwe tevî. Tembûr bi pir tê naskirin li her derê û pir jî tê hilbijartin. Her kes dixwaze yanî yê ku yê ku heya ne qet tembûr yanî qet amir lê nexistiye hekî ku bixwazin yekem hilbijartina we tembûrê dibe. Piranî wisa ye û bi tembûrê tê dest pê kirin hemen hemen. Ji ber ku li gor yê ku yê ku amir nas nakin dibêjin qey amir tembûr pir hêsan e bi vî fikrê hilbijêrin. Û tembûr jî di tembûrê de heft têl hene û sê dengê esasî hene. Re, sol, la. Ev sê deng esas in.